من stran got neş bo nav, neş bo deng, neş bo navdarî. Min stran got ji bo dilên şikestî, ji bo wan ku navên wan li ber girtî nehatin nivîsandin. Di şevên tarî de guh bidin dengê min ey çiya. Ev stran ne ya yekkesî ye, ev stran ya silopî ye, ya welatekî ye. Lo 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 axlê min axlê welatê min, lo dayê lo lavê min. Di şeva dirêj de dengê min li çiyayan te, gundên dilê min bi xewnên şikestî re dişewitin. Çavê min li reyên dûr hatine hişyar kirin, her rê yek bûye stran, her stran yek bûye birin. Silopî, silopî, tu li dilê min weka girî dişewitî. Di berçemê de, di binaxê re, navê te bi giranî tê gotin silopî. Lo lo lo, a lo lo, axlê xwe, axlê emrê ku bi kêr hat birîn. Min got bi ba, ba got bi çiya, çiya got bi berf û berf got bi avê. Ev gel nebe dengê lê dengê wan hatiye girtin. Dengbêj dimîne, dîrok dimîne, her çend lawên me dirê deman nevegeriyan. Dayek li ber deriyê rawastiya, çavên wê li rê dilê wê li asman. Her sibeh got îro tê, her êvar got belkî sibê. Silopî, tu bûyî şahidê giriyê, tu bûyî deftera navên ku hatin winda kirin. Li bazarên te dengê kenogirî têk çûne, li kolanên te stran û ah bi hev re dimeşim. Lo lo lo, lo lo lo, axlê wextê ku vegeriyanîne. Silopî, silopî, heta em bijîn navê te bi stran dime. Heta dengbêj heye li ser vê axê, derdê te çîroka te wê bêgotin. Lo lo lo, lo lo lo,